Navê min Şermîn Şaqo, endama Mala Êzîdiye ya Herêma Cezîrê. Wek em zanin ji xwe tiştê bûyerê ku hatîn danîn ya ev siyasetka qirêj ku dewleta Tirk ya dagirker û bi qedefê bi hev re hevpeymanî ku bi hev re çêkin ku êrîşî xelkê Şingalê kin. Yek jê ji bo ola Êzdatî xwazin tune bikin ya din jî ji bo hebûna Kurda li wê de wek siyaset Şehadeta Mam Zekî jî di wê rojê de hat danîn û ev êrîşê ku hatîn çêkirin jî heme yanî wek encam tişkî bi hev re yanî nefsa deqê de nefsa rojê de xwazin her sal tişkî acizî çêkirin ji xelkê Şingalê re û ji Êzîdiya tevahiyê re mesajkê bişînin. Ji xwe tiştê ku hatî duh bûyerê hatin çêkirin nefsa bûyerê ku ser Şehîd Mam Zekî jî hat danîn. Xwazin kesên ê ku vê civakê bi rê ve bibin, rêveberiya xweser di wê dê de mafên Êzîdiyan fermanan bisekinînin. Êzîdî xwe bi xwe bi rê ve bin. Xwazin wan kesa ji qadê rakin ji bo xelkê Şingalên Êzîdî giştî bindest bin û teslîm bikin. Bi rastî duh piştî ew bûyer çêbûn nûka ziyaretê ku hatîn wê dê çêkirin. Yanî em bînin tişk bi hev ve hatiye xetandin, bi hev ve girtiye. Ew jî naxwazin ku rêveberîke xweser civakeke xwe bi xwe bi xwe bi rê ve bibe, hêzê wê werin çêkirin, quwetka wê were çêkirin. Hê destpêka şerên ku daymen çêbûn her tim êrîş ser Kurdan tên çêkirin, taybet ê Êzîdî tên çêkirin. Leno ew tirsin ku ew hêza ku wan çêbibe, quwetka wan çêbibe, ew jî tirsin ku Silta wan, desthilatdariya wan ji nav wan here. Ê niha jî em bînin piştî 2014 piştî qirkirina ku ser Şingalê hat çêkirin ew bi hezaran keç û zarok û malbat hatin koçberkirin, hatin qetil'amkirin, keçik hatin tecawizkirin, hatin firotin. Hêzka xurt çêbû ew jî naxwazin ev hêz çêbibe ji bo seytara xwe, hikmê xwe ser wan bidin wek naxwazin ev civak çavê were vekirin. Ev jî bi girêdana wê ku eleqetê wan bi dewleta Tirk de eleqetê wan îtîfaqî neqeba wan de hene ku hebûna Kurda tune bikin, dîroka Kurda tune bikin. Ji bo Êzîdî ola ya ku bi Kurdatiyê ve yê herî esîl in, ew jî xwazin vê olê ji bi van êrîşê xwe tune bikin. Xwazin Kurda mehû bikin û hekimkî desthilatdar hukmê Osmanî Ê ku dewleta Tirk niha xwaze hedefê xwe, armancê xwe yê bav û kalê xwe ku silta xwe ya Osmanî ser hemû cîhanê belav bike, ew jî van êrîşê xwe di rêya qedepê wan re êrîşê Şengalê ke ji bo derbasî Rojavayê taxnî din jî bibe û ser giştî sînorê xwe derbas bike. 74 fermanê ku hatîn ser xelkên Êzîdî giştî ne Şingalê tenê giştî Êzîdiyê cîhanê ew jî yanî civakeka ku ku bi ola xwe ve hat girêdan, bi qewmiyeta xwe ve hat girêdan dev ji dîroka xwe neberde. Ev êrîşê ku tên çêkirin jî xwazin her tim ku civaka Êzîdî di metirsîkî de bê, windabûyî bin, dengê xwe nekin, bindest bin. Em jî wek Êzîdî giştî cîhanê me tora xwe danî, êdî bes e ferman, êdî bes e qirkirin, me hêza xwe bi xwe bi xwe xurt kir. Em jî niha rêveberiya xwe xweser di hundirûyê xwe de em xwe wek Êzîdî xwe bi xwe bi rêve bibin. Êdî em destekî ji kesî nexwazin. Em me bi hezara me şehîd dane û em ê bidin jî û ew tora wan keç û xortên û zarokên û dayîk û pîrên ê ku di vê fermanê de hatin danîn em tora wan hildin. Em sozekê jî ji wan re din ku heta herî dawî jî Em nahêlin ku ev mesajê ku ji me re gihîne her tim qeyrkirina, hem hem tin êrîş in, her tim ferman tên danîn, her tim ku keçik tên firotin, her tim ku her tişt tê bi heme karê xwe tecawizê xwe kin li ser civakan Êzîdî. Bes ew çi bikin ev civaka Êzîdî dev ji dîroka xwe bernade û ê ser axa xwe bê ku yek jî bimîne jî ê ser axa xwe bê ser dîroka xwe. Û tenebûna ew jî xwazin tenebûnê ji bo gelê Kurd giştî Kurd werin tinekirin jî di rêya civaka Êzîdî ji bo bingeha û esasê Kurdatiyê ew civaka Êzîdî ye. Ji xwe em wekî Êzîdiyên Rojavayê Kurdistanê her êrîşkê ku serê Êzîdiyê û Kurda giştî û giştî herêma tê kirin em vên êrîşê em şermezar dikin û ev em wek Êzîdî giştî jî em misacê xwe bi tenzîmkirina xwe xurtkirina tenzîma xwe di nav xwe de û xwedî li ola xwe derkevin xwedî li mafê xwe derkevin jî Ev ya mesajkî herî xurt e ku em bêjin dewleta dagirker û her kesî ku êrîşî ola me û netewa me ke di cîhanê giştî de em em ê ser ola xwe bin jî û em ê ser mafê xwe jî em ê bistînin û em ê hêzê xwe xurttir bikin. Ew çiqa êrîşa bikî em ê wî wî qasî em ê xurt bibin û em ê xwedî li xwîna şehîda derkevin û em ê ber Rêya ku şehîdê me dayîn pêşiya me ye ku ji ber ola xwe jiyana xwe ji dest dan û şehîd ketin, em ê li pay şopa wan bin û em ê hêza wan û tora wan hildin.